parastina Mîdya, Zap, Avaşîn û Metîna dest pê kir. Bi çekên herî giran û pêşketî yên yên qedexekirî êrişên xwe kir. Ji bona wê ev êriş êrişên xwe kir. Êrişên şûvînî ji aliya dewleta Tirk êrişên şûvînî ji aliya dewleta Tirk li ser vê herêmên tên kirin. Ji bo hedefê wî ji bo dagirkirina herêmên Herêmên Parastina Mîdya, Zap û Avaşînê û her wiha ji bo ji bo seyterekirina li ser erdên Iraqê ser erdên Iraqê û ji bo ji bo dirêjkirina temenê xwe di temenê xwe di wir de. Ev şer ji bona wî hebûn û tinebûna wî ye. Di di bîranîna komkujiya Ermen û komkujiya Qereçoxê de dest bi êrişên xwe li ser herêmên parastina mîdya kir, ev jî ne tiştikî sudfe ye. Ev berdewamiya berdewamiya pêlana Osmanî li ser herêmê ye. Dawet dikin ku dawet dikin ku li kêlek berxwedaniya wan bisekinin û careke din em wê berxwedaniyê ji taxa Şêx Meqsûd em silav dikin.